Ji bernameya dema hilbijartinê dem baş temaşevanên hêja. Vaye îro em li herêmekî dî ne. Em hatine herêma welatê Jorê li bajarê Tetwanê ne. Bi rastî jî Tetwan bajarekî xweş yê Kurdistanê ye û her wiha herêmekî girîng e. Di her hilbijartinê de jî siyaseta Kurd vê dirê wek ciyekî stratejîk dibîne û li gorî tevdigere. Di 31 Adarê de carekî dî Tetwan Wê di hilbijartina de ciyekî girîng yê rola xwe yê girîng bileyze. Di vê hilbijartinê de bi rastî jî dem Partî bi heyecan e. Tê xwestin ku vê carê vê bajarê bi dest bêxin, ji destê AKP'ê derxin. Ji bo wî jî liv û tevgerek heye, xebatek heye. Niha em jî dixwazin tevlê vê liv û tevgerê û xebatê bibin. Gelo li Tetwanê em ê çi bibînin? Em ê gavekî dî bînine ser ekranê we û her wiha em ê bi namzetên dem Partiyê re, Partiya Demê re em ê werine cem hev. Niha em we bi dîmenên Tetwanê re bihêlin lê temaşe û guhdarî bikin, em ê paşî berdewam bikin. Tetwan, warê Serheda Navîn, bajarê ku ava zelal û çiyayên bi heybet digihîne hev, wargeha fermandar û pakrewanan, cihê şêr û pilingan, konaxa alim û zanyaran. Tetwan, navenda Bidlîsê jî di nav de, navçeya herî mezin yê Bidlîsê ye. Yek ji bajarê herî xweş yê Kurdistanê ye. Li keviya Behra Wanê, li quntarên çiyayên asê, weke asoyeke rengvekirî, herêma Serhed û Xerzanê di heman erdnîgariyê de rastî hev tîne. Ev bajarê ji hêla turîzmê ve pêşketî, ji 1936 an ve di statuya navçeyê de ye. Ji ber qonaxa xwe ya stratejîk, di nava salan de bi awayeke lezgîn mezin bûye û niha bi gelek taybetmendiyê xwe yek ji bajarê herî girîng yê Kurdistanê ye. Li gorî daneyên 2023 an nifûsa Tetwanê 102,000 e. Her wiha nêzîkî 65,000 hilbijêrên vê bajarê hene. Di warê siyasî de Tetwan her tim ji hêla tevgera siyasî a Kurd ve weke cihekî girîng hatiye pênasekirin û ew bi xwe jî di van 40 salên dawî de roleke mezin lîstiye. Bi taybet di salên notî de ji bo tevgera azadiyê Tetwan cihekî taybet bû. Hozan Mizgîn ê ku di sala 1992 an de di encama şerekî de jiyana xwe ji dest dabû, yek ji sembola vê bajarê ye. Her wiha Serokê Partiya DP a Tetwanê Parêzer Şewket Epözdemîr ê ku di sala 1903 an de hate qetilkirin, yek ji pêşengên siyaseta Kurd li Tetwanê bû. Li Tetwanê di hilbijartinên 1999 an de ku siyaseta Kurd cara yekem dikete hilbijartinên herêmî, HADEP encameke baş negirtibû. Di 2004 an de ku bi navê SHP'ê diketin hilbijartinan de siyaseta Kurd dengê xwe pir zêde kir lê dîsa jî bi ser neket. Tetwan yekem car 2009 an de Şarewaniya Demokratîk nas kir. Partiya DTP di vê hilbijartinê de 36% deng girt û bû partiya yekemîn. AKP ev car li hember siyaseta Kurd têk çûbû. Pêdivî pê hebû ku Tetwan bibe mînakeke ya herî baş û bibe model ji bo tevahiya şaredaran. Şaredariya DTP destpêkê hin xebatan meşand lê mixabin tişta ku dihat xwestin pêk neanî. Ev rastî jî di hilbijartina 2014 an de xwe nîşan da û BDP hilbijartinê wenda kir. Ji ber şaşitiyên stratejîk û diyarkirina namzetên xelet, hilbijartin hatibû wendakirin û ev yek bû sedem ku Tetwan careke din bikeve destê diz û xiraban. Şaredarê AKP'ê Fetah Aksoy piştî hate ser karê, xebatên dema BDP'ê tev da rawestandin û şaredariyê weke xana bavê xwe bi kar anî. Aksoy, şaredariyê ewqas nebaş birêve bir ku gelek caran di raporên dewletê bi xwe de navê wî derbas dibû. Ewqas dizî û gendelî hatin kirin ku endamên meclîsê yên AKP'ê jî ji vê yekê re tehemul nîşan nedan û li dijî şaredar derketin. Di hilbijartina dawî ango hilbijartina 2019 an de ev car dizî û nelirêtiya AKP'ê xwe di sandoqan de nîşan da û şaredarî ji destê HDP'ê bi darê zorê hate derxistin. Digel ku diyar bû deng hatine dizîn jî îtirazên hatin kirin nehatin qebûlkirin û şaredariya Tetwanê careke din pêşkêşî AKP'ê hate kirin. Piştî vê yekê dizî û talana li Tetwanê berdewam kir. Hema bêjin her roj nûçeyek di derbarê gundeliyên şaredar Mehmet Emîn Geylanî de derdiket. Hema bêjin her roj nûçeyek di derbarê gendeliyên şaredar Mehmet Emîn Geylanî de derdiket. Rojnamevan Sînan Aygulê ku gelek caran van nelirêtiya dinivîsand, rastî êrişeke xedar yên zilamên şaredar Geylanî hat. Lê belê ev êriş rastiyan nikaribû veşêre û şaredarê AKP'yî di nava gel de teşhîr bû. Niha gelê Tetwanê dixwaze ku êdî ji van diz û talankeran bajarê xwe rizgar bikin. Ji ber wê jî amadekarî heye ku di 31 Adarê de namzetên hevşaredariyê yên Partiya Demê encameke xurt bigirin û siyaseta Kurd careke din di Tetwanê de bi ser bikeve. Belê me ji ber gola Wanê dest pê kir, niha jî em hatin buroya hilbijartinê a Partiya Demê. Her du namzetên hevşaredariyê li cem min e û em ê niha hem wan nas bikin hem jî ji bo çi bûne namzet li bajarekî weke Tatwanê em ê wiya hîn bibin. Birêz Belqîza Bêştaş Epözdemîr û her wiha birêz Parêzer Mîn Erol. Hûn ez ez jî dixwazim were xeber dim. Rewşa we ya ew ê çawa ye ka xwe bine aviyalî. Pirsgirêkê we çi ne? Vî bajarî demekî dirêj e ji. Dixwazim ku bila yani dixwazim me ew e ku bila hemû tişt bi rastî be. Belê. Bila hizmetek xweş, hizmetek temîz em jî bawer dikin ku serok wezîrê me jî tê wer bikin tê dest pê bike wî. Dixwazim me ew e yani bila hemû tişt bi şefaf û rastî be bila. Hûn esnafekin li vê bajarê gelek tişta jî hûn dibînin. Belê. Em dema em hatin bi namzetên hevşaredarî re jî em hinekî axivîn pirsgirêka. Hûn wek esnafekî hûn çawa dibînin? Çi pirsgirêk hene yanî? Yani Sorun çi ne? Soruna me çi ye? Soruna me ji bona şehrê, ji bona cadde me. Ji bo bajarê Ji bona bajarê, belê, ji bona bajarê, ji bona cadde temizbûn. Çıqa mesela trafika mesela Trafika yine baş e. Toz, toz û telaz e. Ew ji xwe me xilas dike em esnaf ji bona dikana wer dibin. Yani ew ku bar dikin tê ew çêkin ê bikin destê wan jî bê. Got av problema avê ez bawerim heye. Av belê av jî heye. Dema ku havînê ji xwe qet nayê ava me ji xwe qet tune. Ew zef zêde tengasiyek ew jî. Ew e yanî wisa. Wekî dema hatine hilbijartin hûn ji wan çi dixwazin? Bila ji bo we çi bikin? Em ji wan zaf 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 tişt dixwazin. Hêşta wana bêjin. Wana bêjin ku em karibin bibine çêkirin. Niha tengasî çi ye mesela ava me tune be gelek ewî avê Çêkin yani. Çêkin e belê. Trafîka Tatwanê belî ew gelek ew çêkin. Temîzbîn paqijbîn gelek ew bê çêkirin. Yani kêmasiya Tatwanê çi hebe? Bê zimanê me em em teva em teva ji we re bêjin. Hêviya we ji wan heye ku vana çareser bikin. Belê belê belê. Hêviya me jî ew e ji xwe. Em ji bawer dikin ku tê çê bijî. Daxwaza me jî ew e gele em di xizmeta gelê xwe de bin. Bê tu problem ne îmkan bê îmkanî tune ye. Yanî her problem tê çareserkirin. Yeter kî meriv bixwaze. Em ê jî îradekî baş daynin ser xizmeta gelê xwe de em ê ser jî bikevin bawer im. Hûn dixwazin çi bêjin di vî warî de? Yanî ez jî dibêjim kî yanî her ferdekî Tetwanê bila xwe wekî endamê şarederiyê bibînê. Em ê bi hev re tiştê xweşik bikîne dibêjim ez wê barê de me. Barê me cewê. Hûn jî ji vê bawer in. Em jî bawer in. Me xwend bên 31 Adarê de serkeftin nêz e. Serkeftin ji xwe serkeftin e. Belê. Spas dikim ji we. Sağ olun. Serserê bawer Serçevan sağ olun. Serçevan. Hadi bi xatirê. Işte pirsi kadırma me çi ye? Ma baş dixuye nizanım ya. Ya mesela o kesê ku dibin baş dixuye. Gelo çi rewsa de? Yani mesela heta îro kesê ku ray nede me me dît ku didene we. Lema baş dixuye yan? Ne ne millet dibe yani. Aliye me aliye ve de yani. Usta dibêjin. İnşallah da çebe ya. Ser çavan. Cara mayın jî çê bû ji me dizî bûn îcar. Tabii evet çek. İşte mesele o. Ama em naylin cabit. Ser Ben de- xêrê Belê. ser xêrê bir başka. Sağ ol. Ser çavan. Sağ ol. Xatirê ve. Ser çavan. Dengê ma bigire heyfê hezar selam Cînî cû azadiye bitilî li şiyayê Cînî cû azadiye bitilî li şiyayê Xwe berdêne erdî ser romanê heta peyniyê Xwe berdêne erdî ser romanê heta peyniyê Sağ spas gelek sağ Merhaba çocuk. Merhaba ser Merhaba. Basek bi min rûyê me dikenin. Ew ken tev keve sanduqê em sadî sadî heştê not stirin yani. Yekê ku eyn ew kê xwe diqirçînin. Slavê nade bereka welî ê ray me dikeve we de vecê. Ya slav ê ê dava wecî rûneniştin. Çira? Çim havas. Ama olsun. Ezin gat günü. Ne ne şxwe. Hiç serê min da çi. Dîsa jî Wan ajana. Xwedê Ana mecbûr. Dajî biçe xwedê wê wê me. Ne ne em kê Kestir em ê xwe ne em ê hev in. Em ê bidene raya xwe em ê bidene hev em ê ser bikevin em ê tev hev re jî çareser bikin. Xwedê em ê bêşerefiyê nake ma xwe. Nama xwedê işê wecî hebîne. Ser bi çavê İnşallah de icar gelekî baş be. Evî dikin yani. Herkes jî ji me re dibe ki nehêlin bira rayê we bidize. Yani ev ev jî pirsgirêkekî mezin e ya. Ew gece Yani- avanê Gerek avanê dor wera zivir gerek wê görevê bikin. Belê. Ne em ê bikin lê belê Na xwedê em ê rê xwe biçi bala. belê yani Gereva ev te jî ya. be- beahlakiya beahlakiya AKP hûn dibînin. Ne iwer ne istim iwer ilgilenmiş var. Ne, ne, em- Adama em- hakkı em- var da, Em ê pişta wa bikin. Aynen olsa. Ama işi var devlet alakalı. Yalnız ez şişe bêjim te sanduq da tîne pişiya me. Em diçin raya xwe damlînin. Îca derdekî giran ew e ku em karibin ev sanduqê biparêzin. Ne gerek Yani ev ne beahlakiya han bin here. Yani ji xwe ku însan bûna dê çi biye tê sistem ser însanetiyê ser demokrasiyê ava biya. Dê her kes biçe raya xwe biemlande ew sandiq ji kes nediziya. Kî serket dê ew bibiya şaredar. Lê îcar em ketine pê ku em biparêzin. Hûn jî qeyde wan plana xwe re çêke. Çawa plana çêke? Hûn jî A, B, C planî çêke. Em ê hemin çêkin ama gele hewce nebiye ku diz hebûna ku sanduqa bidizana me jî biparastina em mecbûr biman yan gele rêz bidana nîşan. Mesela em dibin kî kincê me kî ser bikeve tabî hilbijartinekî demokratîk ku çêbe em ê rêz bidene îrada gelê xwe em bibêjin tamam şaredarê me ev e em alî bikin em dîsa xizmeta Tetwaniyan de bin. Ev çi dikin? Ev dibin nerazîbûnin didene nîşan dibin çan wan re nayê dane me em ê herin bi diziyan em ê ray zêde zêde ser ser navê xwe bidene nîşan xwe ser bixin û wek qeyûmekê em ê wan mecbûr in me em ê xwe bixine şaredar hûn ê jî razî bin. Ser serê min. Ser rehma Xwedê gora Ser çavan. Ser çavan. Ser serê. Ser çavê min. Ser çavê min. Dem îradeyê ma yo noyê hezar serran o Dem îradeyê ma yo noyê hezar serran o Karê dişmên talan o binkewtiş yê înan o Karê dişmên talan o binkewtiş yê înan o Cînî cû azadiye bi tilî li şiyayê Cînî cû azadiye bi tilî li şiyayê Xo berdêne erdî ser o manê heta peyniyê Xo berdêne erdî ser o manê heta peyniyê. Merhaba şöyle. Merhaba. Deyndarê min ya. Merhaba. Newrozê de. Vallahi em jî dipirsin em çan in. Yani İnşallah durma İnşallah baş yapsan ne? Em Baş xuyat ke? Kuyat ya belê. Belê. İnşallah yani rinde durum rinde. Ja nasip. Her tişt nasip. Em ê roja hilbijartinê Aynen xwe ê jî li sandiqê xwe derkevin. Herkes me ak dike, hişyar dike dibe diz henin, diz zêde nin, ha ji sandiqê xwe hebin. Belê aynen olsun. Em jî dibin rahat bin, herin raya xwe biemrin em jî biparêzin inşallah. Rahat inşallah. İnşallah dê îcar em ê ser bikevin. Belê. Tu çi dixwazî? Abi ez we tu tiştekî naxwazim. Ez sadece dixwazim ku wî bêne ser îktidar. Ê, Tek Piştî ku gotinama we. piştî ku hatin bûne iktidar. Abi ji xwe tiştê ku Çi we gotiye problem wî hene diken mesela? yani. E, Buna herkes de bunu biliyor ki yani Kurdî söylediğiniz bêje, Kurdî şeyde bêje. yani herkes jî dizane ku we tiştê gotiye wî diken. E. Belê. Yani bawer dikî ji sozê Tabii me. em bawer dikin em kusura bawer Bawerî nekin. ol me heye. Ha, Baweriya me kesin e yani. Spas. Em ê jî ser sozê xwe bisekinin cara jî em dubare bikin. Xiftanê min jî hazır ke. Ha xiftanê te ştemî. Ser çavan. Hadi xatirê. Ser çavan. Hadi xatirê. Ser serê. كلمات كبير جوري كبير بالفاشية أمانو سيل بجنا بجنا زقر وسقية بهر كبير جوري كبير بالفاشية بهادو كل بجنا لبجنا توروسكية گوهر آبدین گوهر و بندو بنی پیچان رخت گران گره Tiştekî vê belkî min qebûl nekî ama nanê sêrtê gerçekten nexweş e hevîr e. Nexweş e. Erê. Çi xamil ve her çimeri tînin. Hevîr e ne wisa ye? Ew hevîr e, totkê wanê. Totkê kiçik. Yani Hani abi evî nane çêdike. Ez bawerim li Tirkiye hema hema li Tirkiye nanekî wiha lezzetli û xweş tune yani. Hewa huner Ali abi. Xweşiya wî ji ku tê nanê we? Xweşiya ji ostabûna me tê. Ji hostayîya we tê. Ê erê host- hostayekî baş in. Kerem. E, Lê belê e, bajarê we ev çend deme nexweş e, rewşa wî nexweş e. Hûn ça dibînin pirsgirêkê we çi ne? Vallahi piskirê me çi çi ye? Sen anê min şawtê ev çim Nanê wî şewt. Ka were. Nanê xwe derxwe were. Baby. Her cî derse herê ala. Spas dikim çok şükür. Valla baş e, iyice baş dixuye. Em jî dixebitin, em ê pirsê dost û baş dixuye. İyice baş. Em ê dest bidin hev em ê ser bikevin inşallah. Sedat dibê ji xwe here malê razê. E, dibê tu çira dixebitî, tu xwe çira diwestînî ev Sedat e. E, dibê here razê ji xwe te serketî dibê. Ma bê birazanê çêdibe. Zîlan sozda her zîlana li sozdayî Semayê li sozana tola me hilîdayî Dîlana li botanê tola me hilîdayî Banga jê zindana jin jiyan azadî. Hadi ji were. Bereket be. Filozofekî li vir hebû. Ha Erhan. Erhan kî ye? Filozof şansê me tune wala filozof. Rastaya molê. Ola bir yazar de çekin te diyor. Selam bêjin. Ser çavan son. Hinek em ji wir berdewam bikin. Gelo pirsgirêkên çand û hunerî li vî bajarî yê vê bajarê ku sa me behsa xweşiya wî û dewlemendiya wî kir çima ew pirsgirêk têne jiyan hinek dikarin behsa wî bikin. Belê li Tetwanê bi rastî alê em bêjin zimanê Kurdî, çanda Kurdî tu xebat nayê kirin ji xwe. Tedî li Tetwanê de Doğu Anadolu Fuarê jê re dibin. Ev bajarê devdorê me tev havînan dihatin li vir ji ser festîvalekî wek festîvalekî xebat çêdibû, saziyekî wisa hebû. Mehekî berdewam dikir. Her kes dihat li vir zimanê bi ser zimanê Kurdî em bêjin kilaman digotin, folklor çêdibû û ew hunermendê me dihatin. Ja vî dawiyê balkêş e çiqa sanatçiyekî ku tu eleqa wî di çanda wî gotinê tu wî de tu eleqa wî bajêr ku bi hev re tine ye û Tirkî ye belê wan tînin û hatina wan jî çûyîna wan jî tu xizmetekî ji gel re jî nîne kes jî pê eleqe jî nake bi rastî. Ja saziyên em bêjin ser zimanê Perwerdekirina zimanê ji Tetwan re hewcedariyekî herî mezin ez bawerim ew e. Roj bi roj ciwanê me zimanê xwe ji bîr dikin û roj bi roj ji zimanê xwe dûr dikevin. Bi rastî zimanê Kurdî zimanekî şirîn û dewlemend e û zimanê me ye. Em bêjin nasnama me ye. Xwedîderketina zimanê Kurdî ji her tiştê jî girîngtir e û em ê ser pişt hilbijartinê di şaredariyê de jî ji bo perwerdekirina kurdîtiyê kurdiyê em ê xebatekî baş bimeşînin. Mamosteyê me jî bawerim devdorê me de têrê heye. Ciwanê me bizanbe ku emlandina kurdiyê ji ê Tirkiyê jî zaf xweştir e û Xweyîderketina Kurdî zaf muhim e. Pêşerojê de ku wiha here, pêşerojê de tê Kurdî hema hema li Tetwan ji giştî xilas be. Yani ji temenê wî de xilas dibe. Çunkî zarokên nû îdî Kurdî naemlênin. Ciwanê me gelekî ji Kurdiyê dûr ketine. Û wextê ku em fuarê havînê çêbikin wek jî havîn piştê fuarê jî em ê festîvalê Li ser kurdîtiyê, kurdewariyê em ê festîvalê wisa jî biçekin bi ciwanê xwe re. Belê, em ê hinekî behsa paşê jî û ser wî biaxivin. Em niha ji nava sûkê derketin, hinekî me xwe berda kolana, em ê ji vir em ê herin, em dixwazin herin berkeviya Gola Wanê jî. Gola Tetwanê jî em bêjin. Belê em ê li wir jî sohbeta xwe berdewam bikin lê dixwazim ji we jî pirs kim. Yanî ev. Hinekî we behsa pirsgirêkên jinê kir, ev bi çandê re jî girêdaye, yanî çanda jiyanî re jî girêdaye û her wiha di hêla hunerî de jî bi rastî birêz namzetê ev şaredariyê jî anî ziman di wî alî de pêdivî pê heye gelek tişt bêne kirin. Hûn çawa dibînin, hûn dixwazin çi bêjin? Bi rastî Giringiya şaredariyê re jî îşte vê dê xwe têne holê. Dema tu gelekî tune bikî ewilê çanda wî zimanê wî pê bileyze dibêjin mezinê me. Ji bo wê geleke mirov ji bo wî çand û çanda xwe ji wan a pêşeroja ciwan a pêşiya ciwan a vekî. Em bêjin Ber dönema Abdullah Oktay vê festîvalek çêbû Mizgîn Festîval navê wê. Ew ê bi sala çawa bijim têra bajarkî kir yanî. Yanî nav û deng da. Nav û deng da çima çimkî festîval dema tên çêkirin ji bo çand û ziman û kultura xwe mirov bidê. Her wiha li ser navê hunermenda hêja Şehîd Mizgîn hat çêkirin. Belê belê. Vêca ev mesela bêm sala vê navê xwe Bi dengî do derkeke Tetvanê. Em jî dibêjin ki er ku mirov kült çanda xwe biparêzê, zimanê xwe biparêzê, olê zarok were qirêşê qirêş bin navê qirêşa de geleke mirov wê bidê meşandin. Çand jî kê ji bo olê kulturê ve geleke mirov ciwan a ji bo ziman derê weke zimanê kurdî vekê. Mesela her şaredariyê me de jî tu zanî ewilê ser ziman vedikiran ama dema Tiştê qewîm hatî êko yêko jinê bigire heta ser ziman, ziman bigire heta ser qirêşê zarokan jî hemî êko yêko destê xwe danî ser o. Lê em vê ji bo pêşerojê em ê ji bo çanda ziman jî werê meşandin, çanda me jî werê meşandin em ê şaredarî olarak em ê alana jî bidî vekirin. Ez bawer im em ê hingê çanda xwe jî kê hindikî vê jî em ê nîşanê Tetvanê bidîn. Ji bo wê ew jî girîng e rast. Girîng e. Ji bo wê gelekî em ewilê bi ser bikevîn. Belê. Ew muhîm e. Muhîm e tabii. Belê rast e. Belê em berdewam bikin, em hêdî hêdî xwe ber bi gola Tetwanê ve berdin û em sohbeta xwe li wê dirê berdewam bikin. Belê em hêdî hêdî ber bi dawiyê ve hatin. Bi rastî jî Tetwan sar e lê belê dilê gel germ e. Em dixwazin bi vê germahiyê biqedînin. Em dîsa ji we dest pê bikin û em birêz Belqîzan bi em ê bi dawî bikin. Me gelek tişta em axivîn, me behsa pirsgirêka kir û her wiha em dikarin bimeşin jî. Me behsa Tiştên ku li vê bajarê dane jiyandin me kirin. Ince niha çareseriya van çi ye? Hinekî ji me re behsa wî bikin û her wiha projeyê we çi ne? Hûn ê çawa vê bajarê bi rê ve bibin? Bi rastî proje herê mezin ji Tetwan re bawer im diziya AKP'ê definkirina diziya AKP'ê ye. Ew ya muhîm e. Belê em ê ewil yek beriya diziyê bigirin. Ti kesekî îdî ne nekaribe ji muhaseba belediyê, ji derfetê belediyê, şaredariyê îmkan ji xwe re û ji devdorê xwe re çêke. Em ê beriya diziyê kesîn û net em ê bigirin. Eva proje herî mezin e. Çunkî ciyê ku dizî û bêehlaqî hebe û ehlaq bêehlaqiya akp ku li ciyekî hebe ew îdî jiyanê asteng dike, tu ne huzûrekî dihêle ne çareseriye pirsgirêkan ne mimkun dibe. Ji bo wî proja me herî mezin ew e. Yeka duduya tedî me wextê ku em di bajêr de jî diçûn me hevdu ew kesê ku hat pişiya me ewil her kes behsa pirsgirêka avê dike. Çunke av tiştekî jiyanî ye ku av tune be jiyan tune ye û yanî bandorekî mezin zor û zextekî mezin daniye ser gelê me. Belê me em li her cihê dibin. Yan tema wî çi dibe bila bibe, bahayê wî çi dibe bila bibe, em ê di şeş mehan de înşallah di Tetwanê de pirsgirêka avê çareser bikin. Hene ciyan dîsa ji diziya wan malzemeyê. Beradayê emilandine teqandin çêdibe. Hine ciyan de depo têrê nake. Hine ciya depoyê tu wan zev motorê tu wan xirav bûne. Em bêjin hene ciya ew tesîsa bingeh binê erdê têrê çênekirine. Em ê evî çi kêmasî di kîjan hêlê de hebe ji bo pirsgirêka avê em ê çareser bikir. Di nava şeş mehan de jî me gotiye em ê evî pirsgirêkê çareser bikin. Xincê pirsgirêka avê ew trafîka Tetwan ji xwe we jî dît. Bi saetan meriv nikare gavekî pêş ve here. Em ê ewî çakî çareser bikin. Me got em ê otoparkekî mezin di binê erdê de çêkin. Qederê 1000-1500 erebe bikeve binê erdê xwe park bike. Ew jî dibe her rê de êdî erebe xwe park nakin. Du şerît tê çûyîn hebe, du şerît hatin hebe. Tê ew gelekî ji bo trafîka Tetwan de tê çareseriyekî çêke. Xincê wî ev minibûsê di nav ku diçe kolana tên. Em ê wî di ceda mezin de ne, di binê ceda mezin de cedekî me heye. Em ê di wê re jî ewî planekî bikin. Em ê ewan minibûsa ji wê de bêjin bira derbas bibin. Xincê wî devdora Tetwan de rêyekî ku karayolları çêdike. Em ê berpirsiyariya wî bikin ku rojekî zû ew bidomînin û piştê wî me ew kamyonên mezin em ê qedexe bikin nehêlin nav bixine nav bajêr. Em ê ji wan re parkekî mezin ji dervay Tetwanê çêbikin. Ew alê Rehwayê de em ê çêbikin ku ew jî ew kamyonên mezin jî nekevine ji bo parkê nekevine di nav bajêr de. Tê gelekî trafîka wî rehet be. Em wisa me plan kiriye. Em dizanin tê ew çareser be jî. Xincê wî nedê em niha Derê gola Wanê ne lê belê bênekî nexweş tê çunkî qirêjayiya ew qirêjayê bên dide û em ê ev ev qirêjayî ji kanalizasyona ji bajêr ku dikeve nav behrê ji wê de tê. Em ê ewî beriya wî bigirin, em ê nehêlin ava qirêj bikeve nav behrê û halê hazir heta îro jî ku qirêjayiya ku çêbûye em ê ji bo paqijkirina wî jî proje daynin. Li bawer im em ê li ser navê belediyeyê Biratî û ser navê em bêjin xweyîkirina xweyîkirina em bêjin ekolojiyê li ser navê wê em ê proje çêkin em bawer in ku em gelekî ciyan destek hilînin ku em alî aliyekî wisa alîkariyekî wisa ku em hilînin em ê evî golê en ezindan devdorê tu em ê paqij bikin nehêlin ev bên jî bê û mezbexane heye li vî jorê heywan kesim ciyê heywanan e. Çiqa qirêjayiya wî heye bi salan e dikeve nav behrê. Em ê ciyê wî biguherînin. Em ê wî li wê qapat bikin, em ê li wê minibûs duraxê çêkin. Minibûsê nav bajêr em ê bikişînin wê ku ji bo wê berfire be nav bajêr jî. Hem bi wê alê tê fayde bike hem jî em ê ewî mezbexaneyê ku em ji wê rakin ew qirêjayiya heywanan pîstika kanalîzasyonê tê nekeve nav behrê. Ev jî çarekî ye belê. Xincê wî sanayî ihtiyaciyê me heye. Ew sanayiyê ku halê hazir heye têra bajêr nake. Bajêrê me bû 100,000 nifûs. Ihtiyaciyê nû ava bûne. Ji bo wê em ê projeyekî me ava kiriye me ê wî dan nasina wî jî çêkir. Em ê sanayiya xwe berfireh bikin. Xincê wî halê me tine, hal kompleksî tine. Hal kompleksî ji bo ez mijin sebze meyve hinekî erzantir em bikarin bînine bajêr û miletê me ku erzantir bikaribe sebze meyve xwe bistîne. Ew jî ji bo wî em muhim dibînin. Bi rastî tabî wextê ku pişt hilbijartinê di jiyanê de hene tişt tê tê astengiyê tê nû derkeve, çareserî tê ew çax hewcedarî bike. Tê gelê me ji me re bêjin, belê nava jiyana dînamîk de belê tiştê ku ji bajêran de, ji kolanan de, ji mehlan de, ji miletê me, ji gelê me Ji me re daxwazî bikin, ji pirsgirêkên nû çi be, gorê wî em ê çareser jî înşallah projeyên nû ava bikin, bikin. Belê em spas dikin Birêz Mumîn Erol. Birêz Belqîza Beştaş Epözdemîr. Em ji we jî pirs bikin. Me hinek behsa pirsgirêka kir lê belê çareseriya van ya herî girîng ye ji bo bi taybetî jî ji bo bajarê Tetwanê. Înca em li we jî guhdarî bikin ka hûn dixwazin çi bêjin ji bo çareseriya û projeyê we wê çi bin. Belê, mesela vêga bêje ew tiştê ji me dizîn em ê ewilê waş gerî bistênîn. Mesela derê weke. Şeweremendiya jinê ya şarederiyê de cara hat ya ew ya ewil hatîn ew girtin dan girtin ji bo jin tiştekî nebîne nepîsê îş nekê ewilê dest danîn ser wê dê em ê wê derê xîn ortê em ê faylê tibî em ê ji bo jinê dişixulê jinê dişixulê rehet biçe îş dizanî dema bi jin bê pirsgirêkê jinê alê civatê ve yê Zelama zêdetir e. Em ê qirêş ava bikîn. Yanî ji bo du saeta sê saeta jî zarê xwe dênê wê dê bikar bin herin ji alê sosyalê alanê ve xwe bidin nasîn jî ke em ê qirêş ava bikîn. Mesela vê dê derkekê cihê tarimê ye. Belkî we dema hûn gerayî we ez jî seh ke. Ji bo tarimê jî en tiştê zehmet jî jin dike. Em ê ji we re em ê ji we re taxa de Ji bo çawa bêjim ked û emeka xwe bênin ortê em ê ji we re pazar alanê em ê we ji we re vekîn. Mesela em bêjin derikê ke Tetwanê ji alê Şehîwancê de jî derikî derikî önemlî ye, muhim e. Mesela jin diwestê, jin didûşê, jin paqij dikê, jin Dimeyênê jin çêdikê gelekî ez ji bo wî vê jî kem ji we re alanê şarederê olarak alan vekîn kî ji bo wî bikar bin kî ji alê aborî ve xwe rehet hîs bikin. Dema xwe rehet hîs bikin yê ji alê kamuoyê ve zêtir derkevin derve. Em niyetîn wa pazar in. Mesela em bêjin derekî weke şarederiya me pir zimanî hebû, kurdî hebîn. Dema serketin yê yekemîn çûn tabelê me jê derêxistin yê kurdî avêştin. Em ji alê Tarîxê ve jî alê dîrokê ve jî em ê yê yekemîn jî dîsa tabelê xwe yê kurdî pirzimanî lê bidîn. Yani ez em diçîn taxa digerîn îk park taxê de tirin yanî hev çaqa em taxa gerana em şixulîne di de hiç parkê zaroka tirin. Dizanî ji alê jinê ve jî gelekê zarok xwe daha rehet hîs bikin çar duvara derkevin mesela malbat jî mênê rehet em men her taxê me niyete em Cihê leystûka zaroka dî nava kirin. Yanî ez çawa bêjim pirsgirêkên me zêde ne, çareseriya me jî heye. Teton de çi werê ser milê me, em ê ji alê jinê ve jî ev hevşaredarê me jî li mijûl dibîn hev re. Em ê bi hev re pirsgirêka çareser bikîn. Yanî tiştê herî muhim gelek em taxa de meclîsên xwe bidîn ava kirin. Meclîsê jinê yê Yê ciwana gelekê mubdî ava kirê ji bingeha vê mirov ji wî pirsgireka çareser bike mirov rê veherê. Ez bawer im ji bo wî Tetvanê ji bo wî jinê Tetvanê ji bo wî ciwanê Tetvanê em ê bi hev re pirsgirekê me jî hebin em ê çareser bikin em ê projeyê xwe jî bi hev re bi rêve bibîn. Çimkî em ne ji wan mastirîn em bêjî em îdia me heye em ji hev în em derdê hev dizanîn em kulê xwe hev dizanîn em Tiştê ku êşa êş û jana hev dizanîn, em ê bi hev re vê bingehê ava bikîn, em ê bi hev re Tatvanê înşallah em ê ser bikevîn, em ê Tatvanê teslîmê Tatvaniya bikîn. Belê. Em spas dikin ji we re birêz Belqîza Epözdemîr û her wiha birêz parêzer Mîn Erol. Bi rastî jî ez bawer im pêdiviya Tetwaniyan bi rêveberiyekî wisa heye. Bi hevşaredarên Partiya Demê hene. Hûn jî ji bo vî xwe amade dikin di 31 Adarê de ku bi ser bikevin. Belê me li ber Gola Wanê me dest pê kir û em li wir bi dawî dikin. Ev der hem ciyekî qedîm e ev herêma ha û hem jî ciyekî Di hêla xwezayê ve gelek dewlemend e, xweş e. Li aliyekî gol, aliyekî jî çiyayên bi heybet hene û şînayiya wî jî heye. Tetwan bajarekî bedew e, lê bedewiya wî ji destê wî dizîne. Bi rastî jî em dixwazin viya bidine nîşandan û ji bo wî jî me xwest em li ber Gola Wanê dest pê bikin û li vir bi dawî bikin. Dema hilbijartinê li vir diqete lê belê dema hilbijartinê ango 31 Adarê jî nêz dibe. Em bawer in wê di 31 Adarê de encamekî xurt derkeve ji bo bajarê Tetwanê jî. Em dibêjin bimîn di nava xêr û xweşiyê de heta bernameyekî dî ku em bi hev re bin. Barışır.